Şewitiya te didin çi? Min çadirê dixê bes sûretî jinê xwe. Heşt kes ji malbata xwe di erdhejê de ji dest dane. Rojan li ber Rûdaw û ser telefonê nêt em sekinî. Du heftiye çavê wan li ser nûçeyan nerabûye. Herama hala bibe ne herama. Çavê wan li ser rewşa Efrînê ye. 5 sala ev malbat dûrî kesûkarên xwe ne û li Hewlêrê dimînin. Bes hir û çadir ji gundî me re ne. Piştî 5 salên dûrbûnê, nûçeya mirina çar malbatê wan di erdhejê de digihe wan. Du malbat li Cindirêsê û du malbat li gundê Baflorê ku 2 kîlometra nêzîkî Cindirêsê ye. Rewşê me zor fire yarê teqrîben. Heşt kes di rojekî de. Qîzê pismamî min mêr kiribû, keçikê xwe jî qîzek xwe çûçik hebû. Hewa di bin bînayê de mir, xane lê ser hedimê mir û pismamê min daxê erd hezê di revê derva. Hew kevir ji ser xêne de bi ser de dikevin, li serî wî dikevê, hew jî wefat dibê. Û Cindirêsê jî qîza metê min e, qîzê qîza metê min e, hew keçikê xwe va. Mêrê wê keçikê wê digirê di revînê, hew ji para tê bînayê ser de dihedimê. Û apê wê û jinê wê kulfetê wî bi hev dirand. Hewna li ser têxt mirin yani. Xaltîkek min li Ewropê ye. Min bê re deng kir, min got xaltîk, xaltîkê cîhan Hesne, Hesê xwe tune ne li ku ne. Min re dibe Hesne çû. Te bava mala te yî mirî, malê xwe yê xerab bûye hûn li pero zêra digerin. Rojane ev malbat tirsa ji destdana ezîzekê xwe yê din de ne. Bi gotina wan, piştî erdhejê kevir li ser kevir nemaye û alîkarî nagihe destê kesûkarê wan. 2 kîlometre Cindirêsê ve dûr. Çadir digihîştîne difiroşin, yanî ereb dibin 50 dolarî, berê 50 dolarî difirotin naka kirine 300 dolar, fekurdê me jî mecbûr e bikire. Zarokê xwe li erdê ne li ber wê sermê, felêzarek mecbûr e bikire ke qiçkê xwe têke wê çadirê. Tenê jî meselê hewalata. Dibê hewalata her ber dergî yekî du çekdar sekirîne. Pay dikin, dibê nîvê me de nîvê bi xwe bibe. Hemû erebî dibin. Ji Etmê, ji Qahê, ji Idlibê tên, bi telefîn ev dikin dibê were xêr pir e were em bibin herin. Û kurmancî me jî nikanî, ewna gî museleh in. Yani em dixwazin vê musaedetê biliyet pêgînin. Ger ne biliyet bî nagînî Kurdê me yê yanî Kurdê me yê Cindirêsê. Yani Cindirês e û gundî Kaxirê. Ji bilî vê malbatê niha her malbateke Efrînî li her cihekî di xem û êşa qurbanî û zerermendên erdheja navçeya Cindirêsê de ne. Bi gotina wan di vê rewşê de bi salan dem divê heta ku deverê wan vegerin wekû berê. Helebçe Se'dûn, Rûdaw, Hewlêr.